Peyda dibet ilm û nezarê. Her toy peygamber ona çitaman. Qesîdevanên ji welatên cuda bi dengên cuda qesîdeyên ji dîwana Melayê Cizîrî, ji helbestên Feqiyê Teyran û ji beytên Ehmedê Xanî eşqa Xwedê û hezkirina Hezretê Peygamber tînin ziman. Kebo min helal min diye. Qesîde sibê êvarê saet 8 û 15 da li ser ekrana TRT Kurdiyê ye.